Navê min Nesîma. Ha. Xwişkê min sê hev in. Birayê min heftê. Bavê min tune diyam tune. O ez li vir dabûme. Mala bavê min jî li ban bûne. Zaroktiya xwe em zarok bûne ji xwe. Em neçûne mekteba. Ev ji xwe re çûne çolê ve heywanatê dewarê bilî bûne, bi baxça bilî bûne, bi tişt re yaşemîş bûne. Hêdî hêdî mezin bûne, hêdê ku em hatine sorma zewacê em zewicîne. Piştî wî jî hat de dîsa eyn û kurmancî viye û derva viye û dîsa sorma malê û zariya û Ew kî ji xwe re anî me çi dîve biçîbûn dîve çi dîve feqîrî dîve ev baş bûne dilê me rehet bî. Ez 40 sal e zewcî me. 50 sal e we, çima 40 sal e. 50 sal e we ez zewcî me. Evê min ê mezin 50 sal ye we. Çaxa em zewicî, adet ew çax. Def û saz hebû, a al vê kuça govend girtin. Heywan şejê kirin. Xwendî mendiyê me hebû. Aha me nanê xwe şev û rokî da. Daweta me bela bû çû. Ha. Me ji rojê şev kir. Ez bi ez nêz bûm. Ez ji vê xaniya zanîm bi piyê anîm. Siwar nekirim. Û def û sazî alfanda lê dike govend digirtin ew ki dikirin nan û avê xwe dan. Wele xweş bû kurmanc. Û ji te re bêjim me siwara dileyîstin, vewkê dileyîstin dew xweş bû. Û de îro jî aha. Hema hazir e. Zemanê ewil kesî ji me ve nedipirsîya nedigot hûn filan kesê distînê nastînê dilê we heye tune ya baş e ya pîs e ya hûn viya vegen dikin nakin. Bavê me ji kê re bigota e temam. Sakî bû. Ev ê îro ew dikin. Eleqa dê û bava pê tune. Kesî pê tune hema. Ew qasa ku rêya wan didin dîtin û a. Zivistana me kîsî çolê bû, nêçîrvan bû. Me goştê çolê dixwar. Teze. Vê gavê jî rêya dikanê. Ne wisa ye? Marketê. Tev êş û elem e û ketiye canê me. Tiştê hazir. Heta ku tiştê destê me bû, heta ku her tiştê me bû, wele me nizabû ta bigire. Me didot, me dikula, me panêr çêdikir, me toraq çêdikir. Eh, me beravê xwe bi desta dikirin. Berav û newala bû. Îca hîn bûne ana hîn din nikare qerokê awakê jî bikin. Qet divê me vî tişta me nediye me ha. Wala me wisa davê ser hev ji makînê heft bavê makînê royê xwe me nedişûşt. Ber av û newala berf bara dixwazî çi dibû. Me herî jî dikir ji mêşina. Dişûşt, dirist, dikir xalî. Ez terefê me dişûşt, dirist dikir gore. Û ê ê me îcarêkê digot mû ew ê heywanê reş. Me ew jî dişûşt, kur dikir, dişûşt, me ew jî digot tem. Me kurmancî ha wiha hawa li ser wira ha. Ha tediya û ya reş û spî. Me dikir palas, me digot palas. Ve û te wela îşê me ew bûn. Me bi wan tişta ji xwe re ya şemîş dibûn. Me zariyê xwe xwey dikir a li erdê ava me da milê xwe lûrî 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 dikir. Na. Me hema ku mêjat pêça me davê tûra. Me heta êvarê karê xwe dikir. Pala yê dikî tu zanî, duya dikî tu zanî. Zamanê xwe de gava ku îşê me tune bû. Welleh ku ez hatibim vê balê jî. Nayê bîra min anî ben pir ew neke. Çaxa mala bavê xwe de bû. Bavê min pir diçû mirîdê mala apo bû. Diçû nedihat. Wexta wî dibiriya hênca ebzarî bû. Ez, Noşîdê, Selîhê, Me ji xwe re sînema mîlor çiniya. Awha pir nebû ew ku nebû û cihê rehet. Ew wele îşê me ew. Em gava diha biçûk bûn, em çûn ber pa jî, em çûn pey palo jî, em diçûn her tişt jî. Çi bi me dibû. Kurmanc bû, kurmancî bû. Ev kurmanc in. Bavê me kurmanc, diya me kurmanc, em kurmanc. Me re eslê xwe da nake. Wele em şewitandin. Xanî şewitandin, çiyayê me şewitandin. Em ji xwe re perîşan man, li çolê man. Em ku li çolê man, perîşan man, em ji xwe re çûne ketin şeher, zistankî, tişkî li wê man. Em carka ne gêrî hatin ji xwe re dîsa ser malê. Me çî çi xanî çêkir hema hilke va. Pezê me tune bû, diwarê me tune bû, tişkî me tune bû, xwana me tune bû, melezgarî bû. Zar û hûr bûn. Wer hasila vir da hawê da me ji xwe re hevk dihev bi hev giyand. Me ewkî dî me hê teze ewkî nekir dîsa hat em şewitandin. Nava da nava da du meha du car em şewitandin. A îcarekê ji wê derê em jin û zarok kirin vira kesik tune bû. Zariyê mêrîn birin Kurê min birin rehmetî Îhsan birin. Me got tu çima me li vir dihêlî em bêxweyî şev dimînin kesik tune. Me hêviya xwe birê esker te birin. Birin em li vir man jin û zar û zorezorê me heta serê sibê. A de ji wî em ê di li vir man dewarê me kuştin. Sebî di hundirê kepirê de bû, sebî çûçik bû pêçekê de bû. Sebî çûçik û pêçekê de bû di dibehî bû sêmehî bû. Û lawkê bû jî awha bû şivan bû. Agir bi kepirê ve danî Temûzê. Got qî çû ber esmanan. Ez jî girî dirêj kir. Sebî ava ewka kulbînî bû awha min pêşiyê girt û awha kir. Sebî virvirî hate ber min ket. Min dirêj kirê helanî hema potê jê de axa bû. Û min got çima wesa kir qey îslamî tune em îslam nînin we wiha kir. Çi got got. Quricî bû. Û ez te re vim dîsa mala me li wê şewitandin.